Ji bo we hemûyan şev baş. Hemû agahiyên ku têne parvekirin niha li ser çapemeniya çeteyên HTŞ'ê her wiha dûvikên wan yê ku dibêjin herêma Tebqayê ketiye bin denetima me ya jî em ketine herêma Tebqayê. Her wiha herêma Reqa jî eynî tişt. Ev hemî nûçe derew in. Tu ketinekî wan her du hereman tune ye. Ev dûrî her du hereman in jî lê şaneyên razayî yên ku girêdayî wan dixwazin tevleviyê di van her du hereman de çêbikin. Lewma jî ev dîmen bi vî rengî derdikevin. Diçin dîmenekî xwe dikişînin û direvin. Bo wê jî bila gelê me rehet bê. Ne tebqa ne jî reqa tu pêşketinekî van tune ye. Ew di cihê xwe de ne, hevalan xweş lê daye û kuştî û birîndarên wan gelek in, nayên hejmartin. Bo wê jî bi şerê ragihandinê neyên xapandin û bi şerê psîkolojiyê ku dijmin îro dixwaze bimeşîne neyê xapandin. Herêma Reqa zer e, herêma Tebqa jî zer e û şaneyên razayî jî ji xwe têne terbiyekirin.